Siyasetmedarê Kurdê Tirkiyê Selahaddîn Demirtaş ku ji sala 2016 ve li Tirkiyê girtiye, li bajarê Weimar ye Almanî xelata mafê mirovan wergirt li dor berevaniya wî di derbarê mafên mirovan û mafên kemîneyan de. Birayê wî Suleyman Demirtaş xelat wergirt di merasîmekê de ku hejmara kesayetiyên Almanî û Kurd lê amade bûn. Komeleya Gelên Bin Gefê bi xêrhatina vê xelatkirinê kir û banga fişareke navnetewî kir bi taybetî li ji aliyê Hikûmeta Federaliya Nû ya Almanyayê ve ji bo azadkirina Demirtaş. Wê her wiha bal kişand ser daxwaza vê dawiya Komîta Wezîran ya Civata Ewropî li dor azadkirina Demirtaş. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de niha Rêvebirê Nivîsgeha Rojhilata Navîn ya Komeleya Gelê Bin Gefê Diktor Kemal Sîdo ji Almanyayê bi me re ye biriya Skype. Dem baş Diktor Kemal, tu bi xwe li wê merasîmê amade bûyî. Dikarî hinekî behsa vê xelatkirinê bikî, kî amade bû û kê xelat daye? Roj baş Keke Salih, destpêkê ez dawa serxweşiyê dikim ji bo qurbaniyên reşeba û bahoza ku niha li Amerîka çêbûye. Hêvî dikim di demeke nêzîk de hemû birîndar sax û baş bibin. Ez ê vegerim ser pirsa te. Bajarê Weimarê bajarekî li naverasta Almanya ye. Bajarekî giring e, yek ji paytextên çandê yên Ewropa ye. Li wê derê Komara binavûbang ya Almanya, Komara Weimarê bingehên wê hatin danîn. Xelatekê didin salê carekê, xelata mafê mirovan. Komîteyeke bexşîna xelatê heye. Gelek rêxistinên Almanî yên nehikûmetî endamên vê komîteyê ne. Rêxistina me jî endama vê komîteyê. Ez bi xwe nûnertiya Komeleya Piştevaniya Gelên Jêrgefê dikim di komîtê de. Li meha havînê nêzîkî 19 pêşniyar ji bo me hatin ku xelata mafên mirovan ya bajarê Weimarê bistînin ji 19 kesan bû neh kes, dû re bi yek deng Selahdîn Demîrtaş hat qebûlkirin, biryar da dayîn yan jî me pêşniyar kir ku Selahdîn Demîrtaş vê xelatê bistîne. Dû re bi mehekê şaredariya bajêr Bajarê Weimarê ev pêşniyara me tesbît kir û di dehê meha 12 de roja navdewletî ya mafên mirovan ev xelat hat dayîn. Em li wir hazir bûn rast e me birayê Selahattin Demirtaş Rêz Suleyman me dawet kiribû ew hat hazir bû. Her wiha serokê şaredariyê hazir bû, serokê komîteya bexşîna xelatê hazir bû, ciyê kêfxweşiyê bû ku Wezîra Çandê û Medyaya Alman Birêz Claudia Roth ku yekemîn axaftina wê bû piştî ku wê posta wezîrtiyê li Berlîna li Hikûmeta Federalî girt. Baş e Doktor bibûre ez axaftina te dibirim yanî li ser medya yanî li wek bê asa medya Almanî ev yek çiqas girîngî hebû yanî em bibêjin xelateke wiha li ser aseke fermî tê pênasîn pê tê kirin yan ne fermî ye? Weko min got xelateke fermî ya bajarê Weimarê ye û xelateke ciyê wê heye di Almanya de. Mass medya Almanî bi ferehî behsa wê yekê kirin. Her wiha mass medya bi zimanê Tirkî jî çi bi xerapî çi bi başî behsa vê yekê kirin. Ez dikarim tiştekî bêjim ku mass medya nêzîkî dewleta Tirk, nêzîkî hikûmeta Recep Tayyîp Erdogan êrişên tund kirin li ser şexsê min, li ser komeleya me, li ser bajarê Weimarê li ser birêz Claudia Roth li ser ew kesên ku axaftina pesindana pesindanê di xeletê de kirin birêz Heidi Mêr ku wezîra edaletê ya berê ya Saksoniya Jêrîn bû, her wiha serokê belediya bajarê mezin Hanoverê birêz Herbert Schmalstig wî jî axaftina pesindanê di riya vîdeoyê re kir. Em li wir hazir bûn. Gelek Baş e êriş li Diktor, ser van hatin kirin. Yanî we jî behsa wê yekê kiribû wekû Komeleya Gelên Bin Gefê û behsa wê yekê behsa fişarekê, bangeke banga fişarekê kiribû ji bo azadkirina wê. Xelateke wiha, merasîmeke wiha, kombûneke wiha çiqas dikare bibêjin xizmetî, faydeyê li doza berdana wî bike? Yek ji armancên vê xelatê ew e ku em balê bikişînin ser qedera wan kesan. Di îro de em bêjin em behsa Selahaddîn Demîrtaş dikin. Bi xelat bi vê xelatê me xwest careke din ku em qedera wî bînin bîra xwe, bînin bîra hikûmetên Yekîtî Ewropa, Yekîtî Ewropa, hikûmeta Almanya, mass media, taybetî niha li Almanya hikûmeteke taze heye. Hêviya me ew e wekû min got wezîreke Hikûmeta nuh jî hazir bû ku fişar li ser hikûmeta Tirkiyê zêde bibe ku Selahedîn Demîrtaş bê azadkirin, vegere mala xwe, ser karê xwe bo cem hevjîn û her du keçên xwe. Baş e diktor, yanî em bibêjin ev xelat tê dayîn di boneya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan de. Roja Mafê Mirovan ku îro li Tirkiyê û li gelek welatên din jî yanî Hinek binpêkirin, hinek zêdegavî dibin yanî di vê derbarê de komeleya we hûn yanî nameya we di vê derbarê de çi ye? Divê çi li ser erdê bibe ji bo azadkirinê Selahedîn Demirtaş û kesên wek wî jî? Weko min got salê carekê ev xelat tê dayîn. Berî du sala berî pandemiyê jineke delal ji Sûdanê ev xelat wergirtibû. Dîsa jî me pêşniyar kiribû. Bi vê yekê em balê dikişînin ser rewşa mafên mirovan li van welatan. Berî ku xelat bê dayîn me doseyeke berfereh li ser rewşa mafên mirovan li Tirkiyê belav kir. Em behsa rojnamevanên ku di hepsê de di hepsê de ne dikin. Em behsa serokên belediyên yên Kurdistana Tirkiyê yên Tirkiyê bi giştî ew ê ku hatine girtin, endamên perlemana Tirkiye yan jî çi dibêjim birêvebir, mihamî gelek kes di zîndanan de ne. Bi ferehî me behsa vê yekê kir. Ev dosyaya han jî me pêşkêşî parlemana nuh ya Almanya kir û em ê li ser vê karî berdewam bin ku em Balê bikişînin ser rewşa mafê mirovan li Tirkiyê û bi hêviya Doktor Kemal ez dawa lêborînê dikim bi kurtî gelekî bi kurdî dema me kêm e. Tu dibêjî hikûmeta Elmanî bi helwesta fermî di vê derbarê de dikare bi awakî aşkere bide li beramber Tirkiyê? Eger tu bi kurtî bersivan bidî. Weko min got wezîreke hikûmeta nû Claudia Roth bi xwe hazir bû di axaftina xwe de dawa azadkirina Demîrtaş kir. Her wiha me jî ji hikûmeta nuh me xwest, me got divê win gotinên xwe Belê nerîna te zelal bû Diktor Diktor Kemal Sîdo Rêveberê Nivîsgeha Rojhilata Navîn ya Komeleya Gelên Bingefê tu ji Elmanya me re bûyî gelek spas ji bo dema te. Spas ji bo we jî.